Piştî bi dawî hatina şerê Hesekê di navbera hêzên rejîma Sûriyê bi alîkariya hêzên YPG'ê bi ser partiya PYD û çekdarên Berevaniya Nîştîmanî li alîkî û çekdarên rêxistina DAIŞ li alîkî din û dûrketina şer ji navenda bajêr, Zanîngeha Hesekê dest bi ezmûnên xwe kir. Lê piştî radestkirina rejîmê ji hin avahiyên zanîngehê re ji bo hêzên partiya PYD, hin sazî û rêxistinên partiya navborî dixwazin ezmûnan li gor wan birêve biçin û ew çi jî bû cihê nerazîbûna rêveberiya zanîngehê heta ku gihişt wê asteyê ku şer di navbera her du aliyan de derkeve. Xwendevaneke Kulîja Adab ya Zanîngeha Hesekê ji ARKê re ragihand ku piştî kontrolkirina avahiya kulîja wan ji aliyê hêzên rejîmê û yên YPG'ê ve û dûrxistina DAIŞ ji wê kulîjê, rejîm ew avahî radestî hêzên partiya PYD'ê kir. Wan hêzan jî bi bihaneya hebûna teqemenî û mayînanê di avahiya kulîjê de, ezmûnên wan ji bo avahiya kulîja çandiniyê hatin veguhestin. Wê xwendevana kulîja Adab ku nexwest navê were eşkerekirin her wiha ji ARKê re got, Ji ber ku avahiya kulîja çandiniyê di destê hêzên partiya PYD'ê de ye. Di dema birêveçûna proseya ezmûnan duh demjimêr yazdehê sibehê, hejmareke xwendevanên ku bi ser saziya ciwanên şoreşgeriya PYD'ê ve ne, dixwestin tevlîheviyan di hundirê holên ezmûnan de encam bidin û ew tişt jî bû cihê nerazîbûna rêveberiya kulîcê û şerê boks û pehînan di navbera Emîd û cîgirê wî û hin mamosteyên zanîngehê û xwendevanên wê saziya PYD'ê de derketin. Her li gor wê xwendevanê piştî demekî ji şerê di navbera her du aliyan de, berpirsên saziyên PYD'ê mudexele kirin û ew şer rawestandin. Wê xwendevana Kulîja Adab ya Zanîngeha Hesekê her wiha ji ARKê re ragihand ku ji ber tirsa girtin û revandina xwendevanan ji aliyê hêzên bi ser partiya PYD'ê ve, gelek xwendevan nayên ezmûnan û nîzîkî 90 ji sedê ji xwendevanan jî keç in û rêjeya xwendevanên Kurd jî di zanîngeha wan de gelek kêm bûne. Hêjayê gotinê ye ku beriya nîzîkî mehekî çekdarên DAIŞ hin taxên bajarê Hesekê û avahiyên zanîngeha wî bajarî kontrol kiribûn. Lê piştî şerekî di navbera wan û hêzên rejîmê bi alîkariya hêzên YPG'ê bi ser partiya PYD'ê û çekdarên Berevaniya Niştîmanî ew tax ji destê DAIŞ hatin derxistin.